Baştir e hûn li nivîsê binêrin û dû re guh bidin dengê min yanî ji bo kesên van dersan didomînine. Belê ez ê niha dest pê bikim, ez ê ji fêrkera çardan dest pê bikim, dersa çardehemîn ta nozdehemîn em biçin Kurdiya Kurmancî 14. Narîn Canberra bajar e, lê ne bajarekî kevn e, bi îngilîzî wiha dihêt nivîsandin Canberra yanî wekî bi Kurdî em dibêjin Canberra. Xezalê li ku ye? Aram paytext e, li Awistralyayê ye. Narîn di navbera du bajarên mezin de ye, Sydney û Melbourne. Xezalê îcar Narîn tu kesekî li wir dinasî? Narîn apê min li wir e. Dibêje dema li Kurdistanê payîz be li wir bihar e. Aram îcar pereyê min hebûna ez ê di nav du biharan de bijîma. Xezalê pere hebin her dem bihar e. Narîn navê serokwezîrê Awistralya Scott Morrison e. Aram navê rêxistina wî çi ye? Xezalê navê rêxistinê Liberal Party ye, rêxistina lîberalan. Belê em derbas Kurdiya Kurmancî 15 bibin. Îcar Xezalê û Narînê bi hev re diaxafine. Xezalê Narîn tu ne birçî yî? Narîn ez pir birçî me lê tu? Xezalê ez jî birçî me. Em çi bixwin? Narîn xwaringeheke Kurdî heye ji vir ne dûr e. Kebabê jî çêdikin. Dew jî li wir heye. Min bîre xwarina Kurdî kiriye. Xezalê baş e lê em çawa biçin? Bi otobusê? Narîn na na bi otomobîla min. Min îro ji otomobîla bavê xwe jê girt. Xezalê wey tu otomobîlê jî diajoyî. Narîn keçê em li Berlînê ne, ne li Erebistana Saûdî. Xezalê bi ken aferîn bi Xwedê tu zîrekî. Dem hatiye ez jî xwe fêrî ajotinê bikim. Lê ne otomobîla bavê min heye ne jî pereyên min hene yekê bikirim. Narîn xem nake Xezalê. Saleke din û tu dê xwendina zanîngehê biqedînî. Dema te dest bi kar kir, tu dê pereyan qezenc bikî û otomobîla dixwazî bikirî. Xezalê maşalê li dû zanîngehê li dewlemendekî rast bihêm, ez ê ji xwe re Porschekê bikirim. Her du keçên xwendekar dikenin û ber bi parka otomobîlan ve dimeşin. Belê hûn ê van dersan dûr e careke din bi xwe bi dengekî bilind du sê caran bixwînin û hûn bêguman xwendina we dê pêş ve biçe. Em derbas Kurdiya Kurmancî 16 bibin. Di hefteyekê de heft roj û di mehekê de 30 yan 31 roj hene. Her mehek ji 30 yan 31 rojan pêk dihêt, lê meha duyemîn ji 28 yan 29 rojan pêk dihêt. Di salekê de 365 roj û şev hene. Her salek ji çar sal deman pêk dihêt. Bihar, havîn, payîz û zivistan. Dema em li gund bûn, demên salê ji bo jiyana me ya rojane gelekî girîng bûn. Payîz demsala çandiniyê bû, dawiya biharê û destpêka havînê dema paleyê bû, bihar dema bêrîvaniyê bû, her mehekê karên xwe hebûn. Jiyana li gund ne wek ya li bajêr bû. Em li bajêr hatin guhertin. Jiyana li bajaran mirovan ji hev dûr dixe û ezotiyê zêde dike. Îcar peyvên hevwate muradif demsal qonaxeke sêmehî ji salekê yanî fesl bi erebî dihêt bi şêweya standard lê bi devokî em dibên tê. Pêk dihêt amade dibe yanî çê dibe yetekewen bi erebî. Ezotî. Meraqa li xwe enanî ye. Em derbas Kurdiya Kurmancî 17 bibin. Roj baş, navê min Aram e. Navê kurê min Azad e. Navê keça min Nazê ye. Navê diya wan Narê ye. Narê, Nazê û Azad endamên malbata min in. Du birayên min hene, navê yekî Ehmed e û navê yê din Serdar e. Du xwişkên min jî hene, navê ya mezin Fatê ye û navê ya biçûk Nêrgiz e. Em hemî endamên malbatekê ne. Ez Aram im, mêrê Narê me, bavê Azad û Nazê me. Dereng e, ez ê biçim mala xwe, bi xatirê we. Di vê fêrkerê de, di vê dersê de hevwate keça min yanî qîza min, diya wan, daya wan, endamên malbatê, kesên ji aîleyê, efrad el aîle yanî bi erebî, biçim yanî herim. Em derbas Kurdiya Kurmancî 18 bibin. Av, ava bîra gund miçiqî, baran, barana biharê, barana biharê bi sûd e, bar, Brahîm giran, Brahîm bar giran e û tim li ser lingan e. Bibexşînin. Cano, Cano ciwan e, Cano cînarê min e, Cano birçî ye. Dar, pel, kesk, rengê pelên daran kesk e. Bajar, Berlîn mezin, Berlîn bajarekî mezin e. Efrîn, Kurd, Kurdan, Efrîn bajarekî Kurdan e. Bav, bavo, bavo hat, bavo ji bajarê mezin hat. Cemîle, Cemo, Cemîle here were, mêrê Cemo leşker e. Çeke, çeke, na na çemeke, têxe sepeta gemarê, çêtir e. Hevwate li vir yanî hevwate yanî peyvên bi eynî xwebêjê, gotinên bi heman maneyê, miradif, miçiqî ava jê dihat nema, sûd, kelk, fayde, cînar, cîran, kesk, şîn, leşger, esker, çêtir e, baştir e, çemeke, çemeke, mebesta min çeneke. Hinek dibêjin çeneke, hinek herêmanan dibêjin çemeke. Kurdiya Kurmancî 19 dem, dema te, dema te bi xêr, merheba. Ez, tu, ew, em, em dost in, em heval in. Fatê, Ferat, Fatê li kêleka çemê Ferêt e. Ga, gavan, ga hebûn, gavan hebûn li gundên Kurdistanê. Hans, Hans navekî Almanî ye. Hans li bajarê Hamburgê ye. Idlib, Idlib bajarekî Sûrî ye, li rojavayê Helebê ye. Îsot, ma bêyî îsot dibe? Îsot jiyan e keko, jiyan. Mij, baranê vekir, mij dest pê kir. Jiyan e, baran jî heye, mij jî heye. Ka kurê te kamo? Çû Kîkan. Kîkan gundekî li rojhilatê Kobaniyê ye. Kobanî bajarekî Kurdî ye. Berê li Kobaniyê bû xema felekê nedikişand. Niha li Silêmaniyê ye, felek nema wî dinase. Silêmanî bajarekî nêzîkî Îranê ye, li rojhilatê Hewlêr e. Qamişlo li binê xetê ye, me li Qamişloyê hev dîtibû. Amûde li binê xetê ye, xwişka wî li Amûdeyê ye, ne li Efrînê ye. Enqere li Tirkiyeyê ye, ew roja înqîlabê li Enqereyê bûn, înqîlabê ber avêt. Hevwate, dem, wext, li kêleka, li tenişta, gavan yê diçe ber naxirê, înqîlabê ber avêt yanê bi ser neket.